مامو هضل ما يا مامو جدي يا خال مامو جبابي خال مامو جخوشكا خال مامو جبري خال حزدك مامو جمجي حزدك تمجي مامو حزدك Memo u koma pakıcıya. Slav dayı. Baldar be kuremin. Te her tişti kıreş bike. Dayı derve bir baran zededi bari. Em ne zannen çibikken? Ve demiş bu karkimi heye. Karekiş bu me? Divê hûn hemû tozê li erdê paqij bikin. Hûn amade ne? Bûniyên tozê bînin. Girsên tozê. Girsên tozê kulukû ye paş mobilyayan xwe veşartiye. Em van girseyen paqiş bikin. Binir, Nergiz. Ver mi tiştek di? Vere binir. Vere binir. Eve girsên tozê ye. Binir emi çavavî derxin. Aa ez zanim. Te pir başî derxist. Oh ne. Ev çi ye bu beek? Em de bigêjin girseye tozê. Ket hundirê metbexê. Ev çi ku derê? Aa ez zanim. Ez zanim. Binire. Şu şeyin şurubine. Wow. Va şuşer binere. Eri ev şişe pir xweşin. Ev şurube çilek anne. Eri binir. Ev şuşeye. Ez hinekî şurub naneyê dixwazim. Ez ê pêşiye tam bikimê. Çi qas xweş e. Were binêre. Bînayê çi xweş e. Em tam bikin. Ez pêşî. Ez. Başe hûn çi dikin? Aa ev şûşeyan dîsa dênin ciyê wan. Ev şurubeka çawa ye dayê? Em dikarin hinek vexwin? Ti kes na ev ne şurube. Ev şilemeyiyekî ago ji bo paqijiyê. Heke tu we xwe tu dikarê bimrê pê. Lewma divê hûn pir baldar bin. Berhemên bi xeter gelek caran tam xweş xuya dikin. Dayê mi çawa bizan tiştê wesatê daye? Pir hesane. Destê xwe nedin tiştê ku hûn nas nakin. Ev baş e. Baş e. Pir baş e. Niha jî ji bo lê cihêkî got destê we negihîye em ê va şûşa deynin wir. Baş e dayê. Evê dayê. Eve jî. û hûn nikarî bin wan tevlî hev bikin. Baş e dayê. Vir me hemiyan bi cih kir. Hûn her dû baş xebitên we alîkarî hîs mezin kir. û ji bo alîkariya we spas. Ez niha ji wer xwarinkê xweş bi şurûbê çêkim. Lê pêşiye divê hûn destê xwe bişon. Baş e. Çawa ye zarok no. Oh pir xweş e ev şurub. Rastî jî pir xweş bû. Li gezeya tozê binêre. Veger ya were. Veger dayê bigire. Vay emidî.